Li gor dîroknas û akademisyenan Pêxemberê Nînoveyê Hezretî Yunus li bajarê Amedê di şikeftekê de 7 sal jiyaye. Şikeft dibin bedena navçeya nav Sûra Amedê de li tehta binavê Fîskayeyê de ye. Li gor rivayetên dîroknasên İslamê, Pêxemberê Xwedê jê razî Yunus 3 sal di zikê masiyekê de li çema Dicleyê dijî. Dûvre dema ji devê masiyê bi emrê Xwedê derdikeve li derdorê bajarê Amedê bûye. Dora bajîr jî hemî av bûye. Vêga jî derdorê şikeft bi ave. Masî û li qerexa bajêr dadîne. Qandê 7 sala Hezretî Yunus li van derana geriya. O li şehrê Diyarbekirê de van insanlara tebliğ kir. Ew insanan jê pir hez kir. Wî zî ji bona wî şehrê duakî kir got bira qel'a we memûr be, xelqê we sirûr be. O dûra zî wek derbas bû, dîsa derbasê Suarê gemiyê bû, derbasê Nînoyê bû, dîsa çû Nînoyê. Tabii wî 7 salî de van megarîkem pêş tane li van derana ma, ev megarakê li Hêkadinê. Wextekî em li van derana digerin îla ser şopa wî de gavkî me heye, ninkî me heye. Ji bona wî Hezretî Yunus ji bona Diyarbekirê pir mühîm e, pir girîng e. Li gorî zanyaran Hezretî Yunus Pêxember nifir li qewmê xwe dike. 33 sal pêxemberî kiriye. Ji bo Nînovayê hatiye şandin. Dîroknas dibêjin Hezretî Yunus dema 7 sal di şikefta li Amedê dimîne, ji bo mirovên bajêr plana Sûra Amedê çê dike û dişibîne şiklên masiya Qalqanê û diyariyê bajêr dike. Heman demî de li devê şikeftê de vêga jî nava tehtê de darên bambûyê şîn dibin. Hezretî Yunus wexta li van derana bû, wî çayê qel'a tune bû. O wî şeklekî qel'ê çêkir. Em jêr dibêjin kalkan balığı, mina şekli kalkan, masiye kalkaneye, o aynı bir şekilde de, yani hem boçavi, hem riyevi, hem çavevi, tev tedane, vata ki gun jordale mezedikinzi, ev masiye teber çavi ve o evzi kavl evki Hazreti Yunus ev şekle çekiriye, o hediye bir şehri kiriye. Şikeftê ku li gor rivayetên Hezretî Yunus têda 7 sal jiyaye niha bûye ciyê geştîguzariye. Geştiyarên ku ji dervî Amedê û ji dervî welatên Tirkî tên vê derê serdana şikeftê dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.